Eva ne pêşangeheka hunerî ya kevneşopî ye. Pêşangeha Robot Remix wel bîneran diket ku bi çavekê cuda hunerî bibînin. Her wekî cîhaneka nî vedikolîte ve. Babeta têkel ew e ku tu destkariyê di tiştan de bikey û guhartina tê de çêbikey û ji nû ve ava bikey. Em bi rêyên nû bîr û boçûnên xwe tînin ber çav. Naveroka vê pêşangeha hunerî pêk hatiye ji lênêrîneka xeyalî. Rêzbendeka lênêrînên xeyalî ne ku hindek di nerênî ne û hindek di karîger in. Mêvan dê bi rêkên cuda serederiyê digel çîrokên wê kin. Dibêjine vê ezmûnê Micro Giants ku meziniya bînerî biçîk dike temetî mêr û wan. Dibêjine vê Gloomy Eyes ew dîmenê dûrmandûrî bînerî nîşan didet. Dibêjine vê Invasion ku boçûneka rastewxwe didete bînerî sebaret hindek çêkiriyên cuda û dîmenên teknîkî. Hindek lênêrînên xeyalî ji layê çend kesan ve hatine çêkirin û hindekên dî li stûdyoyê ve hatine berhem înan ku li wêrê çend kesanên şareza wan dirûst dikin û kodan li ser didanin. Ev ezmûna lênêrîna xeyalî ya balkêş dibêjinê Unceded Territories li ser kolonîzekirin û guhûrîna seqa ye ku hatiye berhem înan ji layê filmçêker Paisley Smith û hunermend Lawrence Powick Swapton. Space, sound. Esman, deng, destkirin û hestkirin wek ew e ku tu cîhaneka dî ava dikey. Divê her tiştekê di jiyana rastî de heye, tu karibî li cîhana xeyalî de jî bibînî. Efyariye dibêjinê Virtual Virtual Reality, peywendiya bikarhênerî digel robotan taqî diket. Ramana wê çi ye ku bibî robot? Ramana wê çi ye dema tu bi robotan re kar bikeyî? Bi têkelkirina xeyal û rastiyan ev pêşangehe bi rêka teknolojiyanî, Wel bîneran diket ku hunerî bi rêkekanî bibînin.